پامبو وەک بەرهەمێکی سەرەکەت ناو جوورەیەن گۆتێنە چاندنی دە هەرێما جەزیرێدا ئیساڵ گەلێک زەحمەتیên جۆتکاران هەبوون چاندنیە vî بەرهەمیدا. گوندەوەری قامشلۆ û پاشی بداویبوونا گەشت ئانگۆ قوتافا دووەمین gelek cotkaran hewldan ku berhemê pembûyê xwe hilînin ta rojekê ku nerxekî baş bîne. Lêl gelek gundan mîna nemetiyê û paşî barîna baranê bi awayekî xurt di vê zivistanê de cotkaran pejiran ku pembûyê xwe bifroşin bazirganan bi nerxekî erzan ta ku kedawa bi vî pembûyê re neçê bi avê de. Weka gundê nemetiyê me sê mala pembû çandibû. Herê gijma dor di çwala pembû çandibû. Ê bi Xwedê me çinî em tê de gelekî xisirîne. Em herêkî nexisirî bin tê de em şolê 100% zawereqe tê de xisirîne yanî bi weta halê bimênî ihtimala ku vê sala werê em pembû neçînin. Ji ber ku saziyên rejîmê îsal jotkarên herêmê dixwestin ku berhemê pembûyê xwe veguhêzin parêzgeha Hemayê, ev yek bû pirsgirêk li pêşiya firotina pembû bi nerxekî baş wek ku çawa cotkarên herêmê her sal difirotin. جمرة عول قوتن قوي مركزك القامشلو فكن ما قوال اختي القامشلو فكن نزيك جمرة له نزيك صار مناكل فيه فيشرني قونا ايقو بيني حماي برني ويسر مسؤولية خو طبعا بي اما حكومته هناك وعوضين النظام سريطوني خاصي وعوضين كس نويري يعني كاكي ويريقو بقيني حماي تێزانین کۆ پەمبوویê سووریê li ser asta navdewletî dikete pileya dihemîn de herwiha li ser asta parzemîna Asya dikete pileya duyemîn. Alozya Sûrî ew bêtir bandoreke serbî ser şikestina pembû hat xuyakirin. Yani ez karim bêjim di 2011 671 ton bû. Di 2012 592 ton. Giya 2013 bû 40 ton. Yani farqek gelekî mezin di van 8 sala de. 2014 pembû nehat îslamkirin ji qîbelî dewletê de. Gorî kesên bi spor duwarê çandiniyê de çandiniya pembû derfeta kar ji nêzî milyon kesî re diafirand li seranserî Sûriyê. Her wiha di herêma Cezîrê de dihat pileya duyemîn paşî çandiniya genim û mûsimê pembû wek yê genim xwedîrolek erênî bû li ser tevgera aborî di pazarên herêmê de. Lê niha ji ber gelek zehmetîyan metirsîn heye ku ev cûreyê çandiniyê di herêmê de nemîne. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.